Destpêkê ji bo şehadeta Bavê Tayar em bêjin serê malbatê sax bî, serê gelê Kurd sax bî. Bavê Tayar ji xwe yanî wek tê naskirin yanî dibistanek ji bo çand û hunera Kurdî bi giştî kesekî destpêkê ku ku çand û huner film yanî wek film wek dîzî çêkirin di asta Kurdistanê de yanî yekemîn bû. Ji me re mînakek bû bi rastî weke bavekî wek birakî bû. Ser vî esasê ku em piştevaniya şervanê xwe bikin bendava Tişrînê me darê ev sê çar roj em hatibûn ser wî esasî ji bo ku em piştgirtiya qewetê xwe bikin pêşiya hêzê xwe bikin pêşiya piştgirtiya şehîdê xwe bikin ser wî esasî em hatin bendava Tişrînê îro jî kê bavê teyar jî giha kerwanê şehîda wekî çend hevalê dî jî kê em sersaxî ji malbatê war jî dixwazin. Bi rastî yanî wek sozdayîn çiqas em bêjin yanî em ji bo şehîd em kêm em ê heqî bekî em nedê de jî ema yanî wek erkekî me wek wek wacibekî me netewî em ê ser şopa hemû şehîda bin ser şopa heval bavê teyar jî bin di heme asta de em ê berxwedaniya xwe pêş bixin tekoşîna xwe bilind bikin.